Bi armanca gazîkirina xizan û penaberan, Komeleya Amûdê ya Xêrxwaziyê bi kampaniyeke belavkirina bêhtirî 5000 selikên gaziyê li bajarê Amûdê rabû. Hêjayê gotinê got ev belavkirin tenê ji destpêka sala nû ye. Her wiha komeleyê bi alîkariya komînên taxên bajar bi vê belavkirinê rabû. Lê wek îro tiştekî gelekî baş yanî em derî bi derî lê dixwin û em dibêjin we malê we ji we heqê we û bi heqê we yê hatî ji Cemîya Amûdê Xeyriyê hatî ji we re. Em vêya em gelkî keyfxweş in bi vê Cemîya Amûdê Xeyriyê ku vî karî me re bike. 1500 selê munezîfat in û 350 qesîmê xîzayî ne, qîmeta her yekê 17,100 wereqe ye û 500 selê xiradê malê ne, esfinc in, betanî ne, firaxê ê xwarinê ne û di dema tê jî de em ê hîna xirad wê ji me re bên ji munezematên însanî ne alîkariya cemiyê dikin ke em jî bigihînin kesê feqîr û hîn dema salê li pêşiya me dirêj e. Hin ji selikên hatin belavkirin nirxên wan gihaşte 50,000 leyreyên Sûrî û tê dizanîn ku ev alîkarî ji hêla rêxistineke Ewropî hate pêşkêşkirin û li gorî endamên komeleyê vê rêxistinê nexwest navê wê li ser alavên ragihandinê were gotin. Her wiha endamên komeleyê navê hin aliyên ku alîkariya madî ji komeleyê re pêşkêş dikin ji me re diyar kirin. Ev alîkariye ku ji Komela Amûdê Xeyrê hatine qedimandin ji rêxistinekî nav dewletî ye, cihê wê jî li Kurdistana Iraqê ye. Yek ji bendê ku me pêr kar kir ew bendaye bû ku navê xwe, navê munezemeyê xwe tam ku bila dikin nebêjin. Ev alîkarî ji wê ne. Alîkariya wekî din ê ku ser yanî tulabê camîna bela dikin ew feqîrin dayan hem meblexê peran li wan bela dikin. Yan jî hinek mecalê sehî hebe dermana be, ew wana jî ji kesên me yên ku ji dervê Amûdê ne, ji li Ewropa ne, li Xelîc ew alîkariya ji me re diqedimîn em didin wan. Giringiya karê wisa bi taybet karê gaziya hewcedara tê wateya ku hîn jiyan li vir berdewam e. Ji destpêka sala nû ta niha Komeleya Amûdê ya Xêrxwaziyê bêtirî 5000 seleyên xwarin û paqijkirinê li ser penaber û feqîrên bajarê Amûdê belav kir. Her wiha dikarîbû beşekî mezin ji hewceyê wan bi cî bînin. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê.